Slav. Merhaba هوانو جيرانو مالينو قلدنينو از شيرين سالام ببرنامج اول من خواندا بو ناس كرن مخوز از دي ام هاف ناس بكن ملي مجاره ميرو گرينگه و كورته امي بيجن بي دهنره رنسانسه ده بدناجني اونرينا كردال سر بدناجني دما ام دبيجن چته شمره گلو لسرجني خوشكبون يعني استيتيك بدوبون ونو yani tazibune gelo. Eme binerin. Döhneran Rönesansiyede jin herizede de mijare oli de jihkirtine. Bi taybeti hemu hunermendên Rönesansê de wêneyê xwe de wêneyê Meryemê bikaranîne. Lê em dibînin ku dê wêna İtalyaya Rönesansê de duwarê îkonografiya jinê de di mijarên îkonografiya jinê de tewsîrên mîtolojîk girîngin. Dema ku em diwarê îkonografiyê jinê de lê dikolim, yekem xala ku balê dikişîne ew e ku jin ji sûretê Meryem bi rengekî pir cudatir tê dîtin. Jin di tewsîrên mijarên dînî de weke cangorî, kesayetên pîroz û parêzvan, di tewsîrên mijarên mîtolojîk de wekî zayen da mê di derdkeve pêşberî me. Divan xebata de ku bedewî û zayendbûna jinê tê bikaranîn, kincên zelal ên ku xêzên laş xuya dikin û rûyên bi bandor yan jî laşên bi temamî tazî tên tewsîr kirin. Di civaka İtalyayê ya serdema Rönesansê de bedewiya jinê zayendî cazîbûna bedena jinê derdikeve holê. İja de meker gura matarî. Ja demam li ser bedena jinê jaliyê Kurda ve lê dinêrin, baliyê dengbêjî jî qala memûk û lêvên jinê dike. Ji xwe mimkên jinê di serdema perê de jî wekî bereketê cihkirtiye. Yani xweşikbûna jinê bi qelewbûnê û qurtbûnê jî nîşan didan. Dema ew ê biçûna xwazgîniya digotin ev div û rûyê ahwaye weke lengeriyê. Dema ev dimeşe ev pêtirên kulîmekê wê û sîngê wê di paxila wê de hilnayên. Hilnayên janiya, hilnayên porkirê. Belê, îja min ser mijare xwe re em ji xwe helbestekê bixwînin ka. Çavê xwe reş kirine ji kildanê, biskê xwe badane ji kildanê. Sûretê sor kiriye ji ramûsanê, boz biçûk e, fenanê heba mircanê. Lêvê tenîkî, fenanê qaxizê îranê. Belê. Me cardin me serê wê şan û me qirka xwe çerand û em betilîn, em westiyan, em ji hal diketin û bernameyê me mijara me divir de xelas bi bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de li xwe miqatibin, çayê vexwin û çay. Zinkhinara rezîmî ay